Li her cihekê bên dem baş, demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş û me bultenê ji raporta siyasî ya Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye dest pê bikin ku di raporta xwe ya siyasî ya heyva tebaxê de çendîn mijarên girîng derbarê rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û hin babet û mijarên din şirove kirine û gotûbêj kirine. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya heyva Tebaxê belav kir tê de çendîn mijarên girîng derbarê rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û hin babet û mijarên din şirove kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di destpêka raporta xwe de behsa rewşa Sûriyê bi giştî dike. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ji sala 2011 an de û ta weke îro ku qada siyasî ya Sûrî rastî gelek pêşhate û pêşveçûn û milmilaniyên berdewam hatiye. Tanha jî ev milmilanî û pêşveçûn berdewam in. Bi sedema destwerdanên leşkerî ji aliyê welatên zilhêz ve ji aliyekî û yên herêmî ji aliyekî din ve ku bi sedema destwerdana çendîn welatên biyanî di Sûriyê de mîna Amerîka, Tirkiye, Rûsya û Îran xaka Sûriyê hatiye perçekirin. Her welatek ji wan welatên ku destwerdan di Sûriyê de kirine, hebûna xwe li navçeyên cuda cuda li Sûriyê bihêztir kirine. Mîna Amerîka, Tirkiye, Rûsya, Îran xaka Sûriyê hate perçekirin. Her welatek ji wan welatan ku destwerdan di Sûriyê de kirine, hebûna xwe li navçeyên cuda cuda li Sûriyê bihêztir kirine. Aste gehiştiye wê yekê ku milmilanî û rikaberî li ser hema navçeyê li Sûriyê navbera wan aliyan de dirûst dibe. Mîna bajarê Idlibê navbera Rûsya û Tirkiyê de ku milmilanî di navbera her du aliyan de li ser Idlibê û gundewarên wê berdewam e. Tevî îmzekirina agirbesta rawestandina şer li Idlibê lê hîn jî şer û rikaberî navbera wan de berdewam e. Raport tê servar kir û got jî ku bi heman şêweyî li rojhelatê Çemê Feratê ku hebûna Amerîka li navçeyê heye bi taybetî li navçeyên ku bîrên petrolê lê hene ku niha Rûsyê jî ketiye ser hêlê hewla bihêzkirina xwe li navçeyên Kurdî dike, rikaberiya Amerîka li serê devera rojhelatê Çemê Feratê dike. Ji ber giringiya wê ya stratejîk ji aliyekî û dewlemendbûna wê bi dahat û samanên siruştî ji aliyekî din ve, ji ber vê mebestê Rûsya hemû hewlekê dike ku careke din navçeyên dervî kontrola rejîmê vegerîne bin kontrola rejîma Esed. Ev yek tê wê wateyê ku roleke Rûsî ya sereke di krîza Sûriyê de heye. Piştevaniya rejîma Esed dike da ku berjewendî û armancên xwe yên stratejîk li Sûriyê pêk bîne. Biriya bihêzkirina hebûna xwe li ber avên Sûriyê û belafirxaneya Hmêmîm li nêzîkî Lasqiyê ku wan navçeyan bike cihê hejmûna xwe. Weke raportê daye xuyakirin ku welatê Amerîka jî bi heman şêweyî kar dike bi mebesta berfirehkirina hejmûna xwe li navçeyê bi giştî û li Sûriye û Iraqê bi taybetî ew jî bi behaneya rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst û jinavbirina wê bi yekcarî. Ji bo cîbicîkirina armanc û berjewendiyên xwe bi hemahengî li gel Rûsye ji aliyekî, Tirkiye ji aliyekî din ve û opozisyona Sûriyê. Di riya Hevpeymaniya Navdewletiya li dijî DAIŞ'ê û biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 lê vegera Kongrê Cinêf yek, Amerîka kar û hewlên xwe dike ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re. Her wiha hewla lawazkirina rola Îranê di Sûriyê de jî dike li ser daxwaza Îsraîl û razîbûna Rûsyê. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di raporta xwe ya siyasî de jî ronahî xiste ser berdewamiya milmilaniya li Sûriye navbera rejîma Sûriye û Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê got, Tevî destwerdanên aliyên peywendîdar di Sûriyê de û tevaya hewlên navdewletî lê tanha nikariye vê milmilaniyê bi dawî bîne û krîza Sûriyê bi riya siyasî çareser bike ku Rûsya tevî ku hewla dîtina çareseriyekê ji krîzê re dike lê di heman demê de li gel rejîmê ye û piştevaniya wê dike. Û tevî hemahengî û peywendiyên opozisyona Sûriyê bi civaka navdewletî re lê ew jî wate civaka navdewletî armanca wê nek guhertina desthilata rejîma Esed e, belku rikaberî û milmilanî li ser desthilatê ye. PDKS'ê di heman raporta xwe de bal kişand ser rola Tirkiyê di Sûriyê de û hewlên wê ji bo destxistina berjewendiyên xwe yên siyasî û aborî li gorî nerît û yasayên navdewletî lê Tirkiye wan yasa û sînoran derbas dike. Çi li ser asta Sûriye be yan jî di Iraqê de be, bi taybet derbarî Kurdan û doza Kurdî de bi behaneya ewlehiya wê ya netewî yan parastina sînorê xwe, bi taybetî ku niha tirsa Tirkiyê zêde bûye, roj bi roj metirsiyên wê zêdetir dibin derbarî Kurdan û doza Kurdî, ji ber piştevaniya Amerîka û Frensa ji Kurdan re û doza Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Her wiha raporta siyasî ya PDKS'ê li ser rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê rawestiya û behsa berdewamiya êş û azarên xelkê li Kurdistana Sûriyê kir, bi taybet li her sê navçeyên Kurdî yên ku niha di bin destê Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ye. Ji dema dagirkirina her sê navçeyên Kurdî û heta niha ew grûpên çekdar di binpêkirinên xwe de. Derheqê welatiyên Kurd de li wan navçeyan berdewam in. Girtin, revandin, desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd, dizî û sepandina bacan li ser Kurdan. Serbarî berdewamiya proseyên guhertina demografî. Serbar kir ku tevî tevaya hewlên ku têne kirin bi opozisyona Sûriyê re ji bo dîtina çareseriyekê ji bo rawestandina van kiryar û binpêkirinên berdewam ji aliyê wan grûpan ve li her sî navçeyên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî opozisyon bi cidî li ser vê yekê ranaweste bi hinceta metirsiya vîrusa korona û ragihandina qedexeya çûn û hatinê. Da zanîn jî, pêwîste Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi hewlên zêdetir re be, peywendiyê bi aliyên peywendîdar bike, ji rêxistinên civaka navdewletî, komîtên mafê mirovan, dam û dezgehên civaka sivîl. Ew jî ji bo yê dîtina çareseriyek bilez ji rewşa xirab ya ku her sê navçeyên kurdî tê de derbas dibe. Ev binpêkirinên hovane di zûtirîn dem de werine rawestandin. Raportê behsa danûstandinên navbera her du aliyên kurdî-kurdî li Rojavayê Kurdistanê jî kir û got ku danûstandinên navbera her du aliyên kurdî hîn berdewam in. Piştî ragihandina li hevtêgihiştina siyasî navbera wan de niha guftûgo û danûstandin li ser lêvegera kurdî tê kirin. Mijara eqda îctîmaî di dema niha de hate paşxistin. Piştre wê her du alî li ser babeta îdarî hin pirsên din rawestin, ew jî digerin bê de. Tekezî li ser giringî û berdewamiya danûstandinan kir bi serpêştiya Amerîka bi armanca dirustbûna yekrêziya navmala kurdî. Got, Tevî ku hin alî hene naxwazin ku yekrêzî dirust bibe navbera her du aliyan de û bi hemû şêweyan armanca wan danûstandinan dike. Lê tevî vê yekê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji kar û xebata xwe re newestiyaye û wê her berdewam be di van danûstandinan de. Di dawiya raporta xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser rewşa Iraqê bi giştî û rewşa Herêma Kurdistanê bi taybetî rawestiya ku egerek mezin heye ku Herêma Kurdistanê derbasî qonaxeke nû bibe ji pêşhateyên giring li ser asta Iraqê bi giştî û Herêma Kurdistanê bi taybetî ji hemû rûwan ve çi navbera Bexdê û herêmê be yan jî li gel welatên cîran be û li ser asta navdewletî be jî. Herwiha raportê li ser rewşa Iraqê jî rawestiya bi taybetî karê hikûmeta Iraqî ya nû bi serokatiya Kazimî kir û got, Di dema dawiyê de hikûmeta Kazimî çendîn girêbest li gel kompaniyên Amerîkî îmze kiriye, bi taybetî piştî seredana serokwezîrên Iraqê Mistefa El Kazimî li gel şandeke pilebilind bo Amerîka. Ku ji bilî wan girêbestan, Rêveberiya Amerîka tekezî li ser bidawîanîna rola Îranê di Iraqê de û bidawîanîna tevaya nakokiyên di navbera Bexdê û Herêma Kurdistanê de kir. Bi taybet mijara madeya 140 ji distûrê wate nakokiyên li ser deverên nakokdar ku careke din vegere bin Rêveberiya Herêma Kurdistanê. Serbarî babetên girêdayî bi neft, gaz, bûçeyên herêmê û mûçeyên fermanber û karkeran û hin babet û mijarên din. Ji bo gotûbêjeke bêhter li ser raporta siyasî ya mehane ya meha Tebaxê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, ez ê birê xwe bime cem birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Beşar dembaş destpêkê de gelek mijar di raportê de hatine gotûbêjkirin. Em ê ji destpêkê dest pê bikin ku behsa tevgera wa welatên ku desttêwerdanê di Sûriyê de dikin bi nerîna te. Ango şirova te ji wa desttêwerdanan re çi ye? Tevaya welatên ku desttêwerdanên Sûriyê de dikin, gelo ew desttêwerdan dikevine xizmeta çareserkirina krîza Sûriyê bi giştî de yan jî her kes ji bo berjewendiyê xwe desttêwerdanê dike? Silav û rêz ji te re û ji guhdarê Arkê re. Gelek spas mamoste. Spas ji we re, spas ji we jî re. Ku baweriya min de Yanî berjewendiyê wan hene pêşî cî wextê derbas bûn ev ev çi Rûs çi Amerîkan çi herkê li wextê xwe heta Tirkiye û Îran ji xwe her yekê bi rêyekê bi hicetekê derbas Sûriye bûnê hêviyê me ew bûn ji xwe wextê ew derbas bin wê çareserîkê ji krîza Sûriyê bê dîtin û ardimî bibe di aliyê krîza Sûriyê hel bibe. Lê her dere roj bi roj ez bawer im muttefiq in tev di ser biryara biryara Meclisa Emin 22 di 54 ser Cinêf yek giş dibên hela siyasî silmî lakin her kê li gor ecendê xwe her kê li gor tiştê xwe jî dixwazin û Rûs bi şeklekî taybet bi rastî ji qerarê nabe na 22 di 54 û Cinêfê jî nabe na lakin Astana û Sotşî jî ala esas bo xefda tewettur û evana bêtir îro ana bû tewzîa menatiq nifûz Îranî jî û Tirk jî û ji xwe Rûs seytara wê teqrîben teqrîben zêdeyî sêr vê Sûriye seytara wê ser heye. Yanî her kê gor berjewendiyê xwe Rûs anha metarê Himêmîm û Sahlê Sûrî ji xwe kirine cî yanî wek pira karin pê kar marê xwe çi din dirê Sûrî çi ji dervî Sûrî ji xwe heta bigê Lîbya heta bigê kîderî. Tirk jî bi nefsil weqt sîraat di hundir di hundir Sûrî de sîraat bi zêdeyî şiklekî hene. Sîra xuya yî dewra Rûsî xuya yî Amerîkan û mutefeq Amerîkan û Rûs mutefeq in. Dewra Rûsî bêtir bê. Lê di eynê demê de jî ew dewra hanî jê tê xwestin mere cana mere cana li cem disekine. Ev wefdê vê taliyê gat ana Lavrov û wana ew ê hatin hatin Sûriye. Rastî jî mere hinek hêvî amal datî ku ew tişt e lê her derij jî bêtir dirêj dibe her derij jî yanî mesela mana nîzamê Sûrî li cem Rûsa û heta talî ez bawer im ev Rûs Wê ne ew ê pê muqtenem ne Amerîkanê qebûl bikin ki vî rengê hanê dikin. Yani Başa mamosta mamosta Beşar. Bêjim bes ez nate. Belê. Belê. Belê kerem ka. Berdewam be mamosta. Ez dixwazim bibêjim ino sîra ji evê ki ji derve hatine sîrayên ser Sûriya dikin her kê ji bo berjewendiyê xwe her kê ji bo ciyê nigê xwe bibîne ji bo dewra wî têde bi misteqbelê Sûriya. Meselen Tirkana dixwazin Tirkiye çi dixwaze? Tirkiye dixwaze wela îtîcahê îslam siyasî bi ser bikeve. Amerîkan dixwaze li gor biryara 22 54 û Umam Mutehîde û Cinêv bi ser keve. Rûs dixwaze tensîq bike di navbêna vana dewra xwe tê biberizîne. Xwe ne ji vê dike ne ji a Meclis Emin dike û bi diriya Stana Sotşî jî dike û Tirkar li alîkî munafesê dike di Idlibê de Îraniya munafesê dike û yanî dewrek Rûsî bi rastî muheymin heyî bêtir rexmî wê jî lakin Amerîkan di menteqa xwe de di ku menatiqê nifûzê xwe de Amerîkan bi rastî jî bi rolekê radibe yanî hed dike ji wê dewra Rûsî çi xwe dixwazin munafese û sirah bikin menteqa Rojhilatî Ferê de ez dibêjim wê jêr dernekeve. Baş e Rûsya, mamosta Beşar, Rûsya bi vê serpereştîkirina rêkeftina navbera Mesede û Hizbil Îrade Şebî ya ku tê gotin. Amerîka bibûre Rûsya di vir de xwest çi mebestekê yan ku bi çi mebestekê serpereştî kir? Wela ez dê ez dê vêya belkî Amerîkan jî jê ne aciz bin yanî. Çima Amerîkan jî dixwaze, Amerîkan jî dixwaze Evane têkevin mufawedata û têkevin muaridê û têkevin hey'a destûrî û Rûs jî dixwaze vana têkevênê û li vê derê şeklek ji tewafiqê xuya di navbîna Rûsa û Amerîkana çêbûyê. Lakin di baweriya min de eger ev ê ya bi nisbetî mesedê eger ev ê ya berdewam bike ev tedî li ser bi du mihwerar kar bike mumkin e ev ê ya misteqbelen yanî aniha Rûs em zanin bêtir bêtir xidmeta nîzam beynema Amerîkan em zanin dijîtiya nîzam dike. Wextê nigek li vir bi yek li vir bi hinekî wê wê misteqbelen mumkin e ev reng hinek tehde bike. Dûr e em nizanin ana wextê wan bi Qedrî Cemîl ev kiriyê û erê Welîd El Muellim got na û em îtîfaqatê ji ji dervî destûra me bin em guh nadênê lê wextê Rûs rîayet dike baweriya min dê taliya talî wê Muellim qebûl bike û bi nisbetî bi nisbetî mere wan jî jekawê çilo be. Em hetanî ana em Neçûne yanî em dûrî van mesaîlan e. Baş e. Yanî musteqbel em wan hîwarekê dikin, mufawedat nadikin, em tişt nadikin. Ez dibêjim di mecalêk Amerîkan jî razî in wela vana her mufawedata û her heya destûrî û certezer tê de heye bes bêtir bitewire ez dibêjim belkî wê hinek eşkalî dûr dihe. Baş e, te bi xwe got ku Amerîkana razîbûn li ser wê pêngava Rûsî de ye ku serperiştiya rêkeftinê kir. Di vir de, di vir de, di siyaseta Amerîkî de tu guhartin çêbûye li Sûriyê bi giştî yan jî bi taybetî Rojavayê Kurdistanê? Tu guhartin siyaseta Amerîkî de heye? Na, na, ez nedibêm guhartin sê, ez dibêjim di vê, di vê bendê de, di vê feqerê tenê de, a mesedê de, Yanî Amerîkan berê jî ane wextê di hîwaratê me de dixwazin ew bi beşdar bibin di lijna destûrî dahiya tefawudê de. Wextê Rûs vêya dikin yanî wan canibê Rûsî jî vê qebûl bikin îhtîmal xurt dibe, îhtîmal xurt dibe ev herin ev herin ne texyîra siyasa Amerîkî ne a. Baş e mamoste Beşar, di raportê de derbarê siyaseta Tirkiye jî we amaje pê kiriye. Hûn dibêjin ku Tirkiye berdewam li dijî wê çendê ye her piştevaniyeke navdewletî ji bo doza Kurdî ye. Pêşveçûnên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê, helwêsta Tirkiye wê jê bi çi rengî bê? Ji ber weke ku di raportê de hatiye dibêje li dijî her piştevaniyekê li ser astê navdewletî, pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê ew helwêsta Tirkiyeyê jê çi bê? Helwesta Tirkî hetanî anha jî yanî tiştê tê zelal û dijîtî yê. Dê eger baweriya min dê û ev jî a bêtir muteweqe me tertîbatê ê Rojhilatê Ferat xuyayî tiştek nabîna Emerîkana û Tirka de heye. Tiştek tertîb loma divê pêrê di hinekî xwe ew ew enceyiyeta xwe sist kiriye. Ez dibêjim tiştek nav Emerîkana û Tirka de heye di mesela tertîbatê Rojhilatê Ferêt. Loma ez dibêjim yanî mimkin e Tirk yanî ji bo berjewendiyê xwe vê meseleyê hinekî gelekî gûr nekin û xuyayî jî Amerîkan roj bi roj car bi car tetmînata di wan in û mesela Kurdî ne wek rengê ku hûn lê dinerin, ne wek rengê ku hûn dibînin, ne wek ew ew fobiya hanê bisekinî ne wayî ye. Baş e. Di raportê de amaje bi çendî jî hatiye kirin ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî rastî binpêkirinan tên. Bi zelalî ser hatiye rawestandin lê pirs di vir de ew binpêkirin heta kengî wê berdewam bin û helwêsta Îtîlafê ku serpereştiya wan çekdarên di wan de re dike helwêsta wê çi ye ji wan binpêkirinan ku di raportê de dibêje bi qesta bi sedema korona bersiva xwe nade ango helwêsta xwe nade. Ewê dike hecet, wê dike zerîa a korona di baweriya min de. Yanî ez dibînim ez di re'ya min de û em di îtîlafê de ne, eno îtîlaf hinek ji bo mataleyê dike. Bî delîl ke eno ne bes wa, yanî ana îtîlaf mewqifê ji ve hîwaratê me jî selbî ye. Hetanî Nesr Herîrî mewqifekî selbî jî jê da û hetanî Nesr Herîrî dixwaze gilî jî bike li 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 Camia Erebî Bibêje eno wella vayê ev xetere kurdî û înfîsal û der yanî mewqifê Herîrî û îtîlafê ji qediya kurdî jî bêtir xwendî mufawedatê me pêş derin heqotî ew ditirsin ev yek di dê wextê ew lîcanê ge mutefeq bûn ser heta nuha tefîl nebûne hiceta wan korona ma koronayê ez dibêjim Gelek kar dikin, gelek neşatat dikin, gelek emel dikin heta yê îctîmaata û dera. Ez dibêjim ji wê firetir û ji wê zehmetir ji wan lîcanê me yek çê bibin. Heta niha ew lîcan çê nebûne ez dixim mecalê mumatelê ne êk wela eno sebeb jê korona û ma koronayê. Îca dibêjim li ser encûmena me dikeve, meclisa me, ge ew îca neşatekê karekî bike, Cem mujtemeyê dewlî, cem muesesatê mujteme medenî, munezematê hiqûq însan, cihê destê wan bigihê, cem hulefa, cem Amerîkana mubaşereten, cem Rûsa mubaşereten zextekê bikin û ev mesele hanê bi vî rengî nemînê, ev wez'ê, ev rewşa hanê bi nisbet miletê me xerab e, çi Serêkaniyê, çi Girê Spî, çi Efrînê. Baş e mamoste Beşar pirseke girîng di vir de heye derbarê gotûbêjiyan. Mamoste Beşar dengim dibîzê? Belê, belê, temam. Derbarê danûstandinên kurdî kurdî mamoste Beşar di raportê de hinek bi hûrgulî hatiye behskirin tefsîliyên bêjin jev cuda kirine bêjê di qonaxa duê de her çinde dereng ketiye Bi tenê babeta mercîiyetê werê gotûbêjkirin qonaxa duê de. Em ê niha di qonaxa duê de bisekinin. Di vir de ew mercîiyet gihaye çi qonaxekê wê kengî bi dawî werin derencam em bêjin wê çi be. Bawer bike mercîî jî yanî wek tedî gotûgoya ser wê bi dawî bûye. Yanî mayî mesela eno bê qebûlkirin ew nisbe jî Hatî qebûlkirin çel bi çelî divê ser wî bîstê din ê tevî ji her ji dervî her du aliya hevalê me wek nerîna wan in û em dibêjin em du teref hîwarê dikin em em wan bîstana bikin kutlak ew ji em ê xwe şaş bikin wê bibin cerdnamêne sê kutla û eslen wê kutla hanê muşarekat nîqaşê nekirî ji ber vê yekê em dibêjin bera 50 50 bê Tirkiyeyê çelê xwe ji ji hundir ehzab û ê meclisa me û ehzabê me Û ê wan jî ji hundir ehzabê wan ji kutînin ê wan in. Dimînin dehê me û dehê wan. Ew dehê me em em ê hinkî musteqil bînin, em hur in, em kê bînin û ew ji we. Yanî heta guftûgo li ser merceiyê jî lêvegerê jî ew jî ez dikarim bêjim bi dawî bûyî, dikarim bêjim bi dawî bûyî lê mayî ev mesele hanê ew jî ne tiştek e dibêjim civatek din bê wê ew ya safî bibê û aniha ket teqrîben ketin meselê munaqişa meselê îdarî. Yani ana dest bi a îdarî jî îla îla hed ma kirin bes tişkî pire ye. A mesela eqd el îctîmaî qinûtê pirin, sefhatê pirin, tiştê pirin hinekî zehmet e. Wa a meselan a îdarê a a îdarê wê sehel bî yanî a îdarê wê ne ew tiştê hanî teqîdatê zêde tê dihevin. A îdarê jî ez dibêjim hinek jê behs bûyî jî lê mayê cewlatê bê. Înşallah wê ew jî xelas bin bimînin mesaîlî din yanî mesaîlê Baş e mamoste Beşar di vir de bes dixwazim di vir de tu bêhtir ser bisekinê. Di qonaxa duê de cewla duê de dibêjin merceiye. Cewla sê de cewleke din ku dibê cewla sê. Nûka ve rêveberî û eqd îctîmaî ye. Yanî cewla. Eqd îctîmaî eqd îctîmaî tecîl bûyî bes ana rêveberî ye. Yanî her du rêveberî jî hatiye qonaxa cewla duê de em bêjin. Na cewla du da a merceiyê xelas kir lê lê li ser wek tehdîr jê re ji a ji a îdarê re wek tehdîr jê re li ser sekinîne cewla siya duê dest bi munaqeşa wê. Baş. Cewla duê tu vir de mamoste Beşar. Cewla duê wê kengî bi dawî were bi nerîna te û kengî ya sê wê dest pê bikê? Wê kengî ya sê dest pê bikê? Gerek kêmî siwakî be. Baş. Baş e mamoste Beşar. Behsa aqd îctîmaî hate kirin, behsa rêveberiyê hate kirin, behsa merceiyê lêvegerê hate kirin lê di cewla sêyê de jî ku hatiye tehdîdkirin aqd îctîmaî ye. Behsa rêkeftina leşkerî, vegera leşkerê roj nehatiye kirin ne di duê de ne di sêyê de. Yanî wateya ew e ku cewla çarê jî wê hebe. Ekîd ekîd mewdû'ê eskerî wê munaqeşe be piştî a îdarî ekîd yanî. Yanî em karin bêjin ji temaşevanan re cewla çarê jî heye di danûstandinan de. Belkî zêdetirî cewla çarê jî hebe yanî bes mewdû'ê leşkerî li dû îdarî gerek behs bibe li gor bernamec wiha yanî. Bes pirsiyarek ma ji ber gelek xelk vê pirsiyarê dike mamosta Beşar. Bê vegera leşkerê roj tu rêkeftinek çênabê nayê emzekirin? Belê min fêm nekir wala. Bê vegera leşkerê roj. Yanî divê leşkerê roj werê gotûbêj kirin. Bê vegera wan tu rêkeftinek wê çêbe yan vegera leşkerê roj li gel rêkeftinê ye? Li cem me tiştekî muhim e leşkerê roj bes wextê te dî mane yekî raî heyî di nav me de wextê zemanat hebin ku ev mesele tecahul nebe û nayê nayê lexûkirin mişkîle tune te dî em ser zemen xîlaf nabin. Baş, gelek spas ji bo Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye ku tê li gel me bûyî. Jêderên taybet ji Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku zarokên Rojavayê Kurdistanê li şûna ku rû bikine dibistanan guh bidine xwendinê, rû li çekan dikin û êdî di nava bazaran de çek helgirtin ji aliyê xelkê ve bûte diyarde û bi asanî tê dîtin. Leşkerkirina civakê li Rojavayê Kurdistanê bûye diyarde û êdî zarok rû li hilgirtina çekan dikin, ew jî da ku werine xuyakirin di nava civakê de û ji ber zêdebûna hebûna çek di nava civakê de du malbatan bi çekên giran û bombeyan êrîşî hev kirin û di encamê de birîndar ketin. Jêderên taybet ji Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku zarokên Rojavayê Kurdistanê li şûna ku rû bikine dibistanan û guh bidine xwendinê, rû li çekan kirine û êdî di nava bazaran de çek hilgirtin ji aliyê xelkê ve bûye diyarde û tê xuyakirin. Weke jêderên taybet didine xuyakirin ku zarokên çek hildigirin metirsiya çekan nizanin û dema her kêşeyek û yan jî cudabûnek di nerînê de tê holê. Bi çek hewl tê dan ku ew kêşe were çareserkirin û yan jî bi zora çek cudabûna nerînê tê çareserkirin ku ev bi xwe metirsiyeke mezin e li ser civakê. Weke jêderên taybet didine xuyakirin ku zarokên Rojavayê Kurdistanê ne agadarê pêşveçûnên deverê ne. Niha bêhtir e zarok û herzekaran mijûlê meşrûb vexwarinê û çixare û heb vexwarinê ne. Bêhtir e deman ne li ser hişê xwe ne. Her wiha jêderên taybet tekez dikin ku ew zarokên çek hildigirin kêmbûnekê di şexsiyeta xwe de dibînin, ji ber di civakê de tu roleke wan nîne û wa hizir dikin ku bi hilgirtina çek rola wan di civakê de wê dirust bibê. Weke jêderên taybet didine xuyakirin li gundekî nêzîkî bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn navbera du malbatan de li gundê Navkurê dirust bû û kêşa di destpêkê de Şerê gotinan bû, piştre bû şerê çekan û bombeyan. Di encamê de çar kes birîndar ketin û bo nexweşxaneyê hatine veguhastin. Û ji aliyê xwe ve jî pisporên derûnî dibêjin ku di pêşerojê de diyar de çekan wê bandoreke mezin li ser zarokan dirust bike û nifşekî çek helgir wê dirust bê û ev çend metirsiyeke mezin li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê wê dirust bike. Ronahîxistineke bêhtir li ser diyardeya hevgirtina çek û bandora wê di pêşeroj de berê xwe dime cem birêz Hesen Keleş pisporê perwerdeyî û derûnî. Mamoste Hesen Dembaş, destpêkê de dixwazim te li ser wê çendê rawestê sedemên sereke yên belavbûna çekan û hevgirtina çek ji aliyê xelkê ve di civakê de çi ne? Ew sebebên reîsî çi ne berdewam? Dem baş bo te û temaşevanê Ark TV mamoste. Gelek spas. Bi rastî babeta raştçek ji aliyê zarokan ve wegir pospor û dîrasat û ebhas li ser disekinin bi rastî gelek sedem ji vê meselê re derdikevin. Belê. Ji wan sedema meselen em karin bêjin sedemin mujtem'î hene, sedemin îctîmaî civakî. Belê. Sedemên aborî, îqtîsadî li pey vê meselê hene, sedemên siyasî hene û sedemên talîmî û eskerî jî hene. Ev sedemên hatev arîkar in îro di Kurdistana Sûriye de, îro di Sûrî giştî de û zarok berî xwe bidine hilgirtina çek. Bi rastî jî di vî babetî de taderîk herî mezin li zaroka dibe wextê ku berê xwe didina raştina çek. Baş e, ev sedemên ku te behs kirin mamoste Hesen, ew keşûhewa, ecwa, ê ku tu behs dikê li Rojavayê Kurdistanê hene heta ku gencên me rû li helgirtina çekan girtine? Bêguman mamosta Zinar, Sûrî bi giştî û Kurdistana Sûriyê bi taybetî piştî şoreşa 2011 û heta weke niha gelek sedem peyda bûn û zarok berê xwe bidina raştina çek. Bi rastî raştina zaroka ji çek re weke divê Di va zirûfê mueqed de ê Sûrî pê re derbas dibin û taybet Kurdistana Sûriye gelek tadarî li zarokê dikin. Çima lê nû dûrbûnek zarokî di vê merhelê de, merhela zarokê guhdanek taybet jê re divê miho guhdanekê bidiyê di ciwanib newiyê dî de lê belê mixabin ne hebûna guhdanê bi va aliyê ku zarok pê re derbas dibin, em dikarin wextê ku dem me re alîkar bê em dikarin bêjin zarok wextê emrê wî ji deh sala heta 18 salî di vê merhelê de bi rastî guhdanek jê re divê ji ber ku di canibê xwe yê psîkolojî de, di canibê xwe yê eqlî de, di rîayeta xwe ya nefsî de, sihî de guhdan jê re divê. Ê ev ne Peydabûna va mesele dihêlê zarok berê xwe bidê wê wê babeta raştina çek. Baş e, babeta rahiştina çek bê guman zarokan ji xwendinê dûr dike. Di vir de çi bandor, çi metirsî heye li ser wê zarokê mamoste Hesen ku ji xwendinê dûr dikeve? Bi rastî ev babetin herî giring hene ji dûrbûna zarokê ji va mesele û raştina çek. Em ê bêjin zarok di vê merhelê de gerek berê xwe bidê xwendina xwe, gerek berê xwe bidê ciwanibê fikîra xwe dirist bike, rast bike. Lê belê guhdan ne pê nayê kirin di va ciwaniba de, fe jê re seheltir e û berê xwe bidê tiştekî Ku wî dûrî va mesele bikê. Îcabatin ji tesawulatê zarokê re dibin di vê meselê de. Nimûwek nefsî çêdibe, înfîalî çêdibe, eqlî çêdibe. Lê belê mujtema ne nearîkar e pê re. Ew seqafet û ew we'î di mujtema de wextê nebe zarok bi tena xwe nikarê xwe bi rê ve bibe. Lîzalîk em karin bêjin zarok gelek mesailê ezmatê nefsî pê re derbas dibin wekû qeleqê, wekû şexsîke ne mutekamil pê re çê dibe we bi talî dawidê silûkê edwanî ji dêla ku înfîalatê wî ne werin diristkirin di vê merhela giring. Baş e, di Rojavayê Kurdistanê de zarokê çekdar heye. Rol, dewra wî zarokî di civakê de wê bi çi rengî bê? Yan jî ew zarok çi kêmayiyekê li xwe dibîne heta ku berê xwe didê çekan yanî dixwaze çi tewîd bike mamoste Hesen di şexsiyeta xwe de ku bi çek heldigirê? Bi rastî hemû ji medarisê ilmi nefs jî di vê babetê de û dîrasat û ebhas dibêjin zarok wextê ku berê xwe bidê raştina sîleh. Teban li vir kêmanî dikeve meharatê zarokê îbdaî de û ê ilmî de. Efkarê wî îcabî namênin. Ew taqek selbî bêhtir. Seyteretê ser zarokê dike we bi talî nêrînên reş, sewdawî dikevine hiş û mîjiyê wî nade. Em karin bêjin ev şexsiya zarokê ê ku dirajê çek di vê emrê de diewidê ser enfê û ev tiştek ne baş e di merhela zaroktî de lê nû sibî zarok li hewiya xwe li şexsiya xwe dikewinênê di vê merhelê de û bi talî dûrbûnek gelek mezin bûye ji wa ciwanibê avakirina şexsiya wî de bi tiştekî sehltir raştina çekê. Baş e pêşeroja wî zarokê çekdar mamoste Hesen yanî di pêşeroj de di musteqbel de çi metirsî ser jiyanayî heye yan jî wê civakê civakeke ku zarok çekdar bê û mezin bê sibe di pêşerojê de çi core civakek wê durist bê û çi bandorê wî şexsê zarok bê ku çek hilgirtibû? Bêguman zarok wextê di elimê raştina çek Di ke mustelehê ilm nefs de em dibêjin irtîcacek nefsî pê re çêdibê. Îstiqrara nefsî yanî edem îstiqrar di hala sîkolojî de çêdibê. We bi talî sebebeke ji mecmueke uqede re ev uqedê atifî, uqda qelaq ya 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 unfê we bi talî diewidê silûkî ne ne medenî. Çima li ji ber ku ev rîaya wî ya nefsî guhdan pê nehatiye kirin û bi talî feraxek tê de çêbûye. Îzan em karin bêjin pêşerojê de ev zarokeha wê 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 ewidê ser wa mesailê raştina çek. Baş e, weke Kurdistana Sûriyê, weke doz, wê çi ziyan bigihê de mamoste Hesen? Weke doz. Wellahî ziyanek mezin bêguman wê bigihê de çima lê nû zarok wextê dirajê çek dûrî dûrî xwendina xwe dikevê, dûrî perwerdê dikevê. Wexta dûrî xwendina xwe dikevê, dûrî perwerdê dikevê we bi taybet musteqbel de di pêşerojê de wê cîlek were cîlek ne waî bê, cîlek ne museqef bê, şerîhek ji xorta wê taqatin wayê selbî wê bar hebin we bi talî mujtema jî wê mehrûm bê ji wa wa kesê ku bi xwendinê diginê. Teban kesê xwendevan welata ava dikin ew ew şerîha wê nemênin, dextor wê nemênin, muhendisîn wê nemênin, muhamîyîn wê nemênin û bi talî em karin bêjin karîsek îçtîmaî çêdibê û we bi taybet wextê ku ev tiştê ha mumenhec bê. Metirsî heye bi rastî ino ev tiştê ha tiştek mumenhec bê ino zaroka dûrî meselê perwerdê û xwendinê û tethqîfê û meharata bibin û berê xwe bidine çekdariyê. Ferqdarîk herî mezin mujtema dibin lê no avakirina mujtemaata em hemû jî zanin hemû ulûma de hemû akademî ser muttefiq in ino zarok wextê tu guhdanê di diyê de di vê merhela he de ti cîlê pêşerojê te ava dikê we bi talî wê ev cîlê ha di cîlê pêşerojê di Kurdistana Sûriye de wê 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 zehmet bê bi rastî. Gelek gelek spas ji bo mamoste Hesen Keleş pisporê perwerdeyî ku te li gel min bûyî gelek spas. Ji bilî ku di meha borî de zêdetir ji sed welatiyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê hate revandin lê ew pirs prose hîn jî bi dawî nehatiye û di çarçoveya rojên borî de bi dehan welatî hatine revandin. Ji wan kesan keç û welatiyên bi temen jî hene. Ji dereke taybet carkê re da zanîn ku çekdarên polîsên leşkerî û grûpên çekdar helmeteke revandinê der mafê welatiyên Kurd de encam didin û daxwaza fidyê ji malbatên wan dikin. Ji aliyê xwe ve jî ji derên medyayî tekez kirin ku çekdaran êrîşî navenda Encumena Xwecihî ya Mabata kir û derdora heft karmendan revand ku ji wan karmendan keç jî hebûn. Her di vê derbarê de rêxistinên mafê mirovan û çalakvanan nîşan bi wê yekê didin ku ji destpêka meha Eylûnê ve bi dehan ji welatiyên Kurd hatine revandin û ta niha agahî û zanyarî li ser çarenivîsa wan tune ne. Çavdêr û çalakvan tekez dikin ku ew yek bi fermana sîxuriya Tirkiyê têne encamdan û mebest jê ew e ku Kurd dest ji xaka xwe berdin û li şûna wan de Ereb û Turkuman werine bicîkirin. PYD rêya navbera Kobanê û Çemê Feratê de mezin û ferah dike. Li gorî jêderên xwecihî ji bajarê Kobanê carkê re eşkere kirine ku PYD rêya Kobanê bajarê Sirînê ta Çemê Feratê bi dirêjahiya 30 kîlometran ferebûna 40 mitrî mezin dike. Bê ku xelkê qerebû bike ji ber ku ew cehde tê çêkirin û ferekirin di nava zeviyên xelkê de derbas dibe. Niha jî ez berê xwe dime cem çalakvanê sivîl Pîrkal Kobanî de ku bêhtir ronahiyê bixe ser vê mijarê de, mijara ferekirina cadê bê ku qerebû bê ku xelk were qerebûkirin. Pîrkal dembaş kerem ke eger tu bêhtir ronahiyê bixe ser vê proseyê de. Dem baş e, silav ji we re û ji temaşevana re. Gelek spas. Bi rastî yanî dixwazim vegerim tişkî dîrokê de yanî ew riya ra ku rejîma Beas rejîma Sûriyê ew riya çêkir ew riya yanî kafî bû ku tiştê tê re herin û werin bê ku hewadis bibin tişt bibin. Lê îro piştî ku miletê Kobanê ê ku li deran li Helebê, li Şamê, li Reqayê, li Gîderê, li Kobanê de ew bû, hatin Kobanê. Ew riya gelekî yanî kar û ew lê bû wa riya nema têrî milet. Ji ber vî hawî Rêveberiya PYD'ê gelek ew yanî ew riya ku behsa wê dikin riya Sirrînê û Kobanê yê ku darê ew ê ne ew riya tenê ye. Gelek rêyê din hene. Yanî rêyê ku darê ew ê navê xwe çi yê ew ê Girê Spî, riya ku darê Kûfî, riya ku darê Şêxlera. Var yana dibe sê kîlometr bin ê Kobanê û Sirînê gerek 40 kîlometr bin. Ber vê ewê de yanî gelek gazincê milet hene li ser vê rê ji ber ew riya bi xwe nêzîktirî 15 metra ye. Gerek e yanî deh deh danzdeh metre ji vî halî deh danzdeh metre ji vî halî werin birin. Em behsa vê rê bikin yanî va rê gelek bazirganî li ser vê rê hene, gelek dar li ser vê rê hene yanî ew riya riyake pir em bêjin girîng e û yanî pir kar li ser dibe. Yanî ez tiştekî nimûne bidim yanî ê min bi xwe ew ê min erdê min li ser wê rê hene. Eger wariya fere bibe gerek deh metra zêdetirî 15 metra ji erdê min jî were birin yanî. Baş e behsa qerebûkirinê tawîdê nayê kirin kak Pîrkar? Ê heta niha yanî rejîma Sûriyê jî berê wilo kir ti tewîd neda ew jî xuyayê yanî wekî rejîma Sûriyê li ser vê ew ê dişixulin. Yanî gelek rê çêbûne gelek tişt çêbûne ti carî behsa tewîdê nekirine ku îro behsa tewîdê bikin yanî. Ji ber vî hawî milet ditirse ku tirsek pir mezin heye ku va riya were kirin tewîd bibe me mileta tewîd nebe li ser Ji ber yanî wê gelek mal jî yanî ne em tenê bibêjin bazirganî ya dar in ya ber in li ser wê rê hene. Gelek mal li devî va rêya de hene gund gund yanî em behsa 15 gunda dikine 15 20 gunda dikin heyanî ku bigê Sirrînê. Ew gundana zêdetirî yanî deh gunda li ser vê rê Li ser vê rê, li ser wê cadê yanî li devî rê de gerek 15 metra malê va va welatiyan jî were hilweşandin ku heta va riya fere bibe. Gelek spas ji bo Pîrkal Kobanê ku tê bi me re bûy. Niha jî min berê xwe bidine mijara hilbijartinên bajêrvaniya Almanya ku dest pê kirine û Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwe berbijêr kirine li welatê Almanya de ku bikaribin pêşeroj de bêhtir xizmeta revenda Kurdî li wî welatî bikin. Ji yekem roj ve erkê proseya berbijêrkirina Kurdan di hilbijartinan de rûmal kiriye û rojane jî berbijêrên Kurd di rê erkê ve xwe dine naskirin ji bo yê gelê Kurd û erkê jî we dê naskirin û çi proseyê wan jî hene. Niha jî ku ez ê berê xwe dime cem berbijêrekî Kurd li we bajarê Boxom Luqman Haco bi min re ye. Kak Luqman dem baş. Prosa hilbijartinên Almanî dest pê kiriye ve demeke. Ez dixwazim destpêkê de di ser wê çendê rawestê prosa dengdanê, teswîtê bi çi rengî ye? Gelo xelk rû lê dike deng dide yan jî di rêya elektronî ve tê kirin û revenda Kurdî bi taybetî bi çi awayekî berê xwe didin ango hewl didin ku deng bidin? Spas ji we re ji televîzyona we ya hêja re. Gelek spas. Ku dîsa derfet da me ku em. Dengê xwe bigihînim welatê xwe ê bajarê Boxum. Wî va hilbijartinê hêja bi rastî belkî gelek nizanin yanî ji bo wî çi ye. Dîsa em ê ji wan bêjin ev hilbijartin bo wî encumena beyaniyan e. Bo wî bêjinê dibê yanî ev Armanc jê ku em bikevina karê siyasî ku em karibin alîkariyê miletê xwe ê beyanî ê ku hatine vê dê. Belê. Çi yanî ê bazdayî bin çi ê ku zû dervê dê bin ferq nake. Ev yek. Ya duwa bi rastî vê hefteyê teqelî gelkî miletê me yanî danûstandin çêbû bara û û dengê xwe digihêne me. Ew bi xwe vêce me re diştexilin bi rastî. Ji ber ku derfetek çêbû ku dibînin çi karî karin jî bikin. Telefona ji me re divekin dibêjin dibê em çi karin bikin, em bi çilo deng bigihêne cîrana, bigihêne hevala va çawa Yanî em karin bêjin bi awayekî baş revenda kurdî li welatê Elmanya beşdarî di proseya dengdanê de kiriye di hilbijartinan de, yanî diçin deng didin. Revenda kurdî li Almanya gelkî baş e. Yanî ez bawer dikim îsal yanî vê carê wê gelkî gelkî baş bê wê zêde jî bê. Ji ber ku bi rastî da yanî ew daet jî cer çêbû. Em bi riya medya, medya weke televîzyona Ark, weke televîzyona Kurdistan 24 û miletê me jî kê xwe jî kê yanî ew danûstandinê ku dikin Fêm kirine çawa ev proses dimeşê. Ez bawer dikim îsal wê vê carê wê dengkî baş ên kurdê me. Ez ez nabe kurd bi şekil am yanî ji ber ev na ji bo yê beyanî ne bes kurd cihê giraniyê ne di ve vê prosesê de. Baş e weke tu dibêje kak Luqman tu dibêje kurd cihê giraniyê ne. Helwêsta ew aliyên peywendîdar desalatdarên Elmanya li gel kurdan Yanî xwe ji kurdan nêzîk nakin, ji ber ku kurd jimareyeke wayane gelek li welatê Elmanya heye. Ekîd wê xwe nêzîk bikin. Ji ber ku ev weke bê ev cara pêşî ye, berî niha jî kurd hebûn. Bes ne vê giraniyê. Belê. Weke ku hûn dibînin lîstê me, lîsta me bê yanî lîstê Partiya Elmana bin, hûn dibînin di her lîstekê de kurd hene. Lîsta me ez ê bêjim serşterim em 5 kurd tê de hazir dibin. Lîsta ya keskan du du sê kurd tê de ne. Lîsta hemû yanî kurd tê de hene. Ev kengî tê xuyakirin wextê vê cih niha ew dengdan çêbibe û bibîn ew zanin ew na cem wana statîstîk hene zanin kî deng daya. Ew ê îde me re wê dinûstên. Ev. Baş. Em bêjin projeya we ya hevbeş nûnerên berbijêrên Kurdan ji bo pêşerojê çi ye ku hûn derkevin dema ku hûn di hilbijartinan de serkevin? Ji ber ku gelek berbijêran digot zimanê Kurdî û kanûn di rewda de ziman vekin û gelek xizmetê din eger tu bêhtir bîra temaşevanan bênî û bi taybetî revenda Kurdî li Almanya hûn karin sibe çi ji wa re pêşkêş bikin? Belê. Rast e. Bijêrê dî jî got çi gotî hemû hemû jî rast in. Ji bo revenda kurdî bi rastî yanî yek karê gelek tişta bike. Ziman ji xwe tiştê herî girîng e ku em zimanê kurdî biparêzin û em kar bênin li li dibistana niha ye jî yanî li gelek dibistanê bo xwe ma hene bes em dixwazin bi şêweyekî fermî çêbibe meztir bê. Em dixwazin piştgirtiya komela bikin. Mesela ew jî ke di programê me de ye ew komelê ku kar dikin bi kurda ware ku di wir de jî kê dersê kurdî were dan her û daîm folklora kurdî were çêkirin. Ji ber ku ew bûdcek heye ew wê pera didin ya Şaredariya Bochum, em dixwazin wê bo cihê zêde bikin ji bona em karibin mamosta bigirin va tiştê wilo. Ev ya du. Tiştê dî jî hene tiştê ku alîkariya malbatê Kurda. Yanî bêhtirî wa jî malbatê Kurda bi rastî ê ku hatina Almanya wa kêm e, zarokê wa şeperze dibin. Mesela me dibistana de Gelek tişta fêm nakin, li mişkilê wa çêdibin dê û bava re. Dixwazin ser vê jî kar bikin ji ber ev jî kê bingeheke yanî bingeheke gelekî girîng e ku ev na were çareserkirin. Baş e kak Luqman. Ez dixwazim tu niha tu behsa çawaniya dengdanê bikî. Kurdeke li welatê Elmanya ji mafê wî ye deng bidê û nizanê çawa herê deng bidê. Eger tu rê bidê pêşiyê tê bi çi rengî bijî here deng bide. Belê. Ya pêşî ya got çêdibe her kesekî jê re mektûbek yanî rîsalek jê hatiye malê. Belê. Geleka nizanîbû. Mixabîn geleka jê re hiştê de û avêtiya. Elhum ya pêşî ew ji ware tê. Her kesekî navî wî ser e, dibêje dibê reqema te te heye, dikarê deng deng bidê vê encûmanê. Belê. Ev bû sê heftî, çar heftî teban merkez hebûn. Merkez hebûn ê ku ê karê herê dengê xwe ji niha de bidê. Ew hebû. Ya duwa jî bi riya înternetê te karîbû online pelka terşîhê bixwazê ji kîrê tê mal û yek zerfeke girtiye çi bi îşareta xwe lê dixê ser qayîma bixwazê bineqênê û dişiyêne ji wara. Belê. Evna niha di wî wextê me de her du jî kê wextê wa çû. Çawa çêbû niha niha heta taliya heftiyê yanî heta înê gelkî girîng e. Ê ku pelkê wan e bare bin karin herna merkeza Boxum. Merkeza Boxum ya dibêjine ya şaredariya ya ya kevin. Yanî ya ku sosyalamta kevin tê de bû. Evna gelkî girîng e. Karin her ro heta saet çar herna wê dê nasnameya xwe bi xwe bibin. Û pelka we bare bê baş e, ne bare bê jî kê her ne wir navê we di kompûter de ye, lîstê de ye. Belê. Wê navê we derxin wekan dengê xwe bidin. Weke dî roja lehdê, roja taliyê ya dawî zêdeyî 100 merkezî dibe bêr boxim. Yanî teqrîben her çend mal merkezeke nêzîk e. Belê. Her kesekî karê ji hevalê xwe, ji cîranê xwe pirsê ê ku mala wan nêzîkê hev bê. Bêhtirî wa dibistan, dibistan in. Bêhtirî wa jî medrese ne ê ku xina merkez. Karin her newê de û dengê xwe bidin. Yanê hemû 20 deqe ne nîv saete ji wextê wa. Ne gelektir e. Baş e. Gelek spas ji bo Kak Luqman Haco Berbijêr ji bajarê Boxum ku tu bi min re bûyî. Temaşevanê ja vî em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewer be.